Çeper Haco siyasetmedarekî Kurd e, li Nemsa li bajarê Viyena ji dayik bûye. Bavê wî Brûsk Haco ye. Haco maleke binemaleke gelekî naskirî ne. Li Kurdistanê xelkê Tirbe Spiyê ne. Di sala 1970 de ev mal çûye Viyenna, edî li wê derê bicî bûye. Çeper li Zanîngeha Viyenna karûbarên siyaseta navdewletî xwendiye. Ji sala 2023 ve rêveberê Akademiya Viyenna ya Perwerdeyê ye. Di 19 saliya xwe de ketiye nava siyasetê, bûye endamê Partiya Civakî ya Demokrat a Nemseyê ku weke SPO tê naskirin. Niha berpirsê şaxê wê partiyê li Vienna, herwiha cîgirê serokê ciwanên partiya SPO ye. Di hilbijartinên îsal ên Parlemana Nemsa de Çeper Haco li ser lîsteya partiya xwe SPO berbijêr e. Çeper Haco berpirsê SPO li Nemsa, berbijêrê SPO, partiya SPO li Nemsa ji bajarê Vienna li gel min e. Kek Çeper tu bi xêr hatî. Zor spas, silav û rêz ji Vienna da. Heke jî yek pê difikirê niha vê dê cewê me gelkî xirab bû û vê dê jî avê me jî rabû û çemê me jî. Bes kêfa em gelkî tê em hal û gihana hev. Hengê adetî ye niha em hemû ke duyûm û malê re rûnin bes firsetekî min re çêbû ez karîbûm îro bare bim. Xelk nikare zêde derkeve derve Çeper? Ji ber Na hengî hengî niha sê roja çar roja baran zêde hatiye û çemê me dona niha serma bilind bû û rêyê me danê serma hemû ke qut bû û ji ber halo jî însan heqûmet gotin însan li malê de mênin bes firsetekî min çêbû ez karîbûm bigime wa û bare bim. Zor spas. Gelekî spas û selametî be bi rastî. Min dît, min şopand çem Donau av re bûye û gelek mal ketine bin avê. Çeper ez dixwazim behsa karê te yê siyasî bikim, behsa berbijêrbûna, kandîdbûna te bikim lê berî wê dixwazim bizanibim hejmara Kurdan, revenda Kurd li Nemsa çiqas e? Ê Ez berî vê nake ji dest pê kim ez cewab bidim. Ez li Vienna hatime dinyayê û ji ber halo jî ez dixwazim jî rast bijim wana ke Kurdiyê min jî ne halo baş e. Belkî heke çend gotina min ne temam bin me efû kin. Bes Kurdiya te gelekî baş e. Ez niha dizanî ez ji erkê xwe ez dibînim dû ez bi zimanê xwe yê bav û kalê min ez cewaba bidim. Ji ber halo me efû bikin heke çend gotina min ne temam bin. Mala Hacoyan Çeper, Hacoyî li Ewropa gelek in, gelek dostên me hene, gelek hêja ne. Em zehf in. Li yanî sed salî jî li Ewropa ji dayik bûbin, Kurdiya wan baş e, Kurdiya te gelekî baş e bi rastî. Spasê te dikim. Li Nemsa ji dayik bûye, li Viyenna ji dayik bûye, bi vê Kurdiya ciwan diaxivî, bravo walla. Çiqas e hejmara Kurdan li Nemsa Çeper? Heke yek li Vienna meyzênê belkî digê heta 3000 heta 5000 insan û belkî li dora hemû Nemsa belkî digine heta 100,000 insan. Piştî 2015 û vê bazdanê çêbûn û wayê bazdanê ji miletê xwe Sûriya û ji Iraqê ji ber DAIŞ ji ber teror Niha vê dikekî bûna. Kurdê me gekî vê dibûn û ji berî niha ve jî Kurdê me jî gekî vê dina. Baş e hejmara Kurdan li Nemsa gelek e. Niha tu mîvanê min î. Li Nemsa jî xelk li me gelekî temaşe dike. Berî vê demekê li wê derê bûm, li Vienna bûm, min dît bi rastî xelk li Rûdawê temaşe dikin. Programa te ya hilbijartinê çi ye Çeper? Ji bo ku xelk dengê xwe bidin te. Spas, ez jî dixwazim jî spasî wa jî bikim, hengî hûn jî nîşanî min dikin ji bo va Kurdayê li vê dê ez nakim bare jî biştexnim bes ji bo tu jî tu zanê bê û va Kurda jî ez jî vê dê dîrektorê Înstîtûtê Sosyal Demokrat im û ez jî bi her çar parçeyê Kurdayê biaxivim û bana kirê jî li kontakt im. Ser programê me, programê me yê SP meseleyekî herî besît e, yê aştiye, rizgariye, hevgirtina û wekhevî ye. Û niha ew serokê partiyê me jî programekî derxistiye û vê program sê armancê me hene. Yek sistêmê xwendin çêtir bê li Nemsa, yek meseleyê guhartinê cew û ê talî ve jî sîstemê tenduristî. Yek çêtir bike, yek bêhtir misteşfê veke, yek alî textora bike, yek xwendinê textoriyê jî weke zehmetiyê derxê. Ji bo insana ê textoriyê dixwazin jî bixwênin, karîbûn vê rê xwendina xwe bê zehmetiyê bikin. Ji bo Kurdan çeper? Revendeke revendeke mezin ya Kurdî li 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 Nemsa heye meselen programeke te ya taybet ji bo Kurdan heye? Ma ji bo Kurda ê meyzena tiştê muhim e ji bo Kurda wextê ew cinsiyetê wan nake hebin şanî bikin û biçin dengê xwe bidin ji bo 29 vê heyvê û ji bo ew jî şanî bikin parçeyekî vê civatê Nemsa bin. Ev ê ewil de. Ê diduwa Kurdê me vê dê çend weke fereyenê hene digina hev weke li vê dijî wextên hate dibîne eva cihê min e eva bîroyê min e navê wê nake Wiener Bildungszentrum e ew jî li Vienna li mentiqa diduwa ew jî digina vê dê hev û kîjan partî jî vê karê bû vê dê jî pev re rûnin û ser meseleyê Kurda wextê tişt nehene ji wa re lazim bê ez jî meclisê mentiqa sêma ew karê bûn jî mişleyê xwe bêne cem min û em karîbûn pev re mêzên em çawa karîbûn hel bikin. Muhim e yek bi wayê Kurdayê me li Nemsa kontakt re bê, bara biştexlê û ew jî şanî me jî bikin, ew jî dixwazin parçeyekî li vê civatê Nemsawî bin. Baş e meseleya perwerdeyê, meseleya çi dibêjin yanî xwendina bi zimanê Kurdî qet planek heye? Mesela li Almanya çeper niha li dibistanên Almanan resmî zimanê Kurdî tê xwendin. Weke zimanê Almanî not jî li ser têne standin. Li Nemsa qet karek ji bo vê yekê tê kirin yan jî wê tu karekî ji bo vê yekê bikî? Kak Tara ew weke ez nizam yek çawa bijî li Kurdî bes ew Förderung heye weke yek pere ji hikûmetê wextî tu dixwazî niha zimanê Kurda pêş vekişênê insana ku zimanê Kurdî jî wa elimînê dikarîbû înstîtûta jî çêkin û pereyekî jî ji hikûmet jî tê û niha weke yek înstîtûtekî jî heye li mentiqa 10 ez bawer dikim niha hatiye guhertin engê berî niha li mentiqa 13 bûn Yekarî bû jî zarokê xwe jî bişînî cem wana ke ev jî Înstîtûtê Kurda ye û li vê diraha jî karîbûn Kurdî jî bixwînin, karîbûn jî Kurdî fêr bin û zimanê xwe li vê de li xerîbiyê jî xwe limênin. Belê. Tiştekî tu bibêjî heye çeper ji bo xelkê, 29 meyê hilbijartin hene, tu jî berbijêrekî Kurdî, Tiştekî ku tu ji xelkê me yê li Nemsa bixwazî hebe? Ma tiştê ez dixwazim ji bo yek zanê bêjî hengî min xwe teşhîr kiriye ji bo parlemanê Nemsa ji ber halo jî mişkile û meseleyê Nemsa ji min re muhim in bes yek ji bîra neke ez bi reng û dengê Kurda jî tê de me û ez jî dixwazim jî meseleyê Kurda jî vê dê yek şuûr bike em li vê dê ne û em jî em ferq dikin hengî vê dê Nemsawî adetê wana ke Yek ji bo zanê bê ferq gelkî nakin neqebêna me ereb û tirk û nizanim çendî diyê hatine û ji me re muhim e dizanî yek zanê bê kurda kî ne, zimanê me kî ye û qîmetê me çi ye. Gelekî spas û serkeftî bî. Hêvî dikim piştî 29 mehê te weke parlamenter bikim mîvanê xwe. Çeper Haco berbijêrê Parlemana Nemsa ji Vienna mîvanê min bûyî. Zor spas kak Çeper. Spas wa dikim.